Ji ber rewşa Sûriye û neçariya siyasî ji rewşa wê ya aloz re hin rêxistinên sivîl hatin damezrandin bo alîkariya xelkê Sûriye bikin, hin li hundirê Sûriye hin jî li dervî wê. Bi riya Skype'î mêvanê me Ebdulezîz Remedan birêvebirê Sazeya Doz bi awayekî zindî bi me re ye. Birêz Ebdulezîz gelek spas bo beşdarîbûna te. Di serî de dixwazim hinekî tironiyê bide ser karê sivîl û karê civakî. Ev rêxistinên sivîl çawa karê xwe bi rê ve dibin? Belê, gelek spas ji te re mamoste Luqman. Bi rastî ji destpêkê, ji destpêka ku ev şerê han li Sûriyê dest pê kir, civaka sivîl rola wê gelkî giring bû. Destpêka dema ku dibistan hatin girtin de, dema ku xwendekar nikarîn biçûbana zanîngehê xwe, bi taybetî jî xwendekarên Kurd, Dema ku DAIŞ ketine orta Sûriyê de û rêyên ê wek dibêje ser erdê bin ya ku firokê jî bin li Şamê hatin girtin. Ji wê demê de rola a giring a civata sivîl hat xuyakirin, alîkariya zarokên ku çûn dibistana di dema dibistan hatin girtin û ji alîkî dî jî xwendekarên ê Kurd û ê Sûrî jî ê li aliyê Rojavayê Kurdistan ê ku nikarîbûn herin zanîngeha û çawa me ew taqatê wan ew hêza wan Bi cî tanî ku ji bo xatirê xizmeta cîlê ê nû de zemenê şer de wek dibêje bi cî bînin. Ji wê demê de ev ev rola a civaka sîvîl hat xuyakirin. Lê ev salên ê ku derbas jî dibin her carê tiştekî nû çêdibe bi rastî tesîra a wed'ê siyasî ku mehelî bi ya îqlîmî bi heta duwelî jî bi dewletî jî bi gelkî tesîra xwe heye li karê me wek civaka sîvîl. Belê. Em. Belê Kek Ebdulezîz, ez bînim li ser pêwendiyê we, em dizanin niha revendek mezin ji Sûriye, ji Kurda em bêjin, bi taybetî ji Sûriye bi giştî, li dervî Sûriye dijîn. Pêwendiyê we çawa bi aliyê hundir û ji derve çêdibe? Yanî em dizanin hinek bengehê we li hundirê Sûriye jî hene. Çawa pêwendî dibin? Rast e. Bi rastî gelek ji van civat organîzasyonên sivîl ê ku hîn ser nigê xwe man, ew ji ber alîkariya û piştgirtiya Wek dibêje Kurdên diaspora bûn ê ku ji derveyî Sûrî dijiyan ya ê ku bûn penaber jî wek penabera hatin Ewropa. Van kesên han xwendekar bin ya wekî din jî bin do rolek gelekî mezin rîstin piştgirtiya civaka sivîl a hundirê Sûriyê de. Wek me ke doz bi rastî Yek jê wek wek dibêje karê me yî projeyê me yî ê doz yanî ne ji alîkariya xwendekarên ê Almanya baya û piştgirtiya xwendekarên hundir girtimana di karê wan de alîkariya madî ba alîkariya manewî baya a moralê wan bilbûbana bi rastî heya ana ez dibê qey civatek sîvîl serbixwe li hundir wek dibêje nedima. Belê. Ji van projeyê êgo em dikin, em bi rastî ser du aliya kar dikin wek Kurdên diaspora ya Kurdên êgo wek penaberan ya xwendekaran hatin vê de. Ji alîkî de em projeya li bajarên Elmanî li vê de jî çêdikin di nav penaberên Sûrî de, di nav gencên ê Elman jî de êgo tevî me dibin di bajarê ku em lê dijîn. Alîkî din jî projeya û wek dibêje alîkariya madî, alîkariya a tiqenî jî ji projeyên hundir dikin ji kesên hundir jî ku da ku projeyê wan jî berdewam bibin. Belê. Belê li bandora we li ser rewşa siyasî ti bandor dibe baron bandoreke berçav wekû xebatê we çalakiyên we? Yanî bi rast yanî ev tiştekî gelkî wek dibêje em wek civata sivîl ser kar dikin lê di dema şer de tu nikare wek organîzasyonek sivîl ya wek çalakvan timî derbas jî bi ji ber ku herdem tê diguhertin. Tiştê ku em dikin bi rastî li ji derveyî Sûrî bi li vê yekê bi em piştgirtiyek wek dibêje siyasî ji aliyê sivîl dikin di konferansên duwelî de, di civata de, têkêliya de bi hikûmetên Almanî re ya organîzasyonên Almanî re jî qala rewşa hundir dikin. Ji aliyê hundir de jî wek dibêje xort û qîzên ê ku doz re kar dikin carna jî wek dibêje têkêliyê wan a bi bi îdara azatî a hundir jî wek dibêje koordînasyon Belê birêz Birêz Ebdulezîz ez gelek spasiya te dikim bibûre li ser demê bimîne di xêr û xweşiyê de birêz Ebdulezîz Ramadan birêvebirê saziya dost bi me re bû bi awayekî zindî gelek spas. Gelek spas te re jî.